Heywan girantirê lê hatî ji ber elefî. Elef ev sale beramber par du qatê lê hatî. Par 250 heta 300 bû vê gavê ji 530 hezar heta 40 hezar heta 50 hezar ceh. Genim 480 heta 500 ye. Cotê ferdê kayê par êk pizarekê bû vê gavê 3000 ye. Wî giran bû bes pa heywan hema her ştî xwe ye. Teqrîben her serê parin mîha baş ya nêzîkî 30 kîlo pavêjî 240 250 em difiroşîn. Kavirê 30 kîlo 280 300 em difiroşîn. Beran 400 ana 450 heta 500 ana. Serê hosanê ne ev ne. Sîk axlebeta wê xelkê me her çar roj eyd tê tê. Vê gavê kên tên cendekê tên ku tu ma tên mesela reqem tên bi xwe heta kîş roja wî divêt ya yekê duwê û siyê û çarê her çar roja min calê hey kîş wextê wî divêt dê bi xwe bet ya reqem girî dê vekujîn. Bes axlebet hema her çar roja tên. Ev e du sê sala ke alemek ma xelkê me her çar rojê eyd tê tê axlebeta we tên bi xwe diben heywanê xwe. Xwedê bazar ewlen êk em gote te yanî ev e meydanka resmî ye û em salê xirê kamilê li vêrê. Heywanê xwe em ê xudan dikeyn û ribî te dikeyn û dikirîn û difirûsî kebît û nebît. Şûlê me ev e. Hindekê dî xêr şûl heye bes vî varzî de vê fetrê de dibine tacirê dipazî. Meydanka 20 meydanka îhtîmala dewrûberê Duhokê vedikin bes bo va çar pênc roja ji wêrê ve here wêrê li wêrê nîne. Ne li wêrê ye. Bes vê fetrê de ye. Ê ew tesîrê li sîka me dikin û li meydanka me dikin. Û ne resmî ne, tecawuz in û hikmet jî ebed ne beledî ne hikmet ebed ne dîvçûnek heye ne çine wêrê ne pisyarekî lê dikin û gelek cara jî me gotî jî û çi çine çûye û kesê jî hawara me nehatiye.